Mala Mustafa Barzanî di sêmeya xwe da li gel dayika xwe kete zîndana. Di 11 saliya wî da birayê wî yê mezin Abdulselam Barzanî li ber çavê wî hate îdamkirin. Malbata wî malbatek kurdewar bûn. Kirdewariya xwe jî ji malbata xwe digirtibûn. Em dikarin bibêjin ku hêj di zarokîtiya xwe de, di ciwaniya xwe de di nav tekoşîna kurdewariyê de cî girt. Heta roja çû ser dilowaniya xwe jî yek deqeyek tune bûn ku kurdan, mafê kurdan, rewşa kurdan nefekiriyan. Belê temaşevanê ja, em jiyana Mala Mistefa Barzaniyê Nemir ji dayikbûna wî heta edara 1979 ku li Amerîkayê çû ser dilovaniya xwe, digel kesayetiya wî, sifatê wî wek du beş digirin dest. Di beşa pêşî de em ê ji dîroka Barzaniyan dest pê bikin. Paşê jî em ê qala Şêx Ebdulselamê Duem, Şêx Ehmed, Mahabatê bikin. Di dawiya beşê de jî em ê behsa rêwîtiya mirin û mayînê meşa Rûsyayê bikin ku di dîroka Kurdan jî xalek gelek girîng e. Belê temaşevanên delal, ka werin niha em di rêya kurdewariyê de jiyanek 76 salî temaşe bikin. Malbata Barzanî paşnavê xwe ji gundê Barzan digire. Mintikaya Barzan bi navçeya Mergesor, Mergesor jî bi Hewlêrê ve girêdayî ye. Barzan di navbera Rewandiz, Amediya, Akreyê de cih digire. Di bakurê Barzan jî Tirkiye heye. Barzan bi xwe gundekî biçûk e. Taybetî wî serdemî dikevîte devera nav eşîreta Zêbariya de. Alê diyê zêy û yanî gundeke ji gundê eşîreta Zêbariya. Li herêma Barzan Şîrvanî, Dolamerî, Mizorî, Berojî, Nizarî, Gerdî, Herkî û Binecî bi tevayî heft eşîr henin. Ev heft eşîr wek federasyona eşîran organîze bûne. Ji van gişî eşîran re Barzanî tê gotin. Peydabûna mirîdê Barzan, xelk û eşîretê dewrûber hêdî hêdî hatine ser rêya Şêxê Barzan û bûne mirîdê wî. Her kesê dibû mirîdê Şêxê Barzan, wî serdemî xelkî navê wan kire Barzanî. Piştî ev eşîr hemû li ser demê Şêx Ebselamê Duyê, Şêrwanî, Mizûrî, Herkî Binecî, Gerdî, Dolemerî, Berojî û Nizarî ev ê te hemû bûne mirîdê Şêxê Barzan û wek federasyonek nav wan de çêbû. Yekatiyeka yanî îtîhadek, federasyonê navbera van eşîre de çêbû ser bingehê ku viyana wa, îtaeta wan bû tekiya Barzan bê û Şêxê Barzan bê. Uca ev federasyona çêbûyî, eşîretê Barzanî ser bingehê dînî bûye û yê terîqeta Neqşebendî bûye destpêkê. Dest çi eşîr nînim navê Barzan. Çend eşîretek in, ê federasyoneka çêkirî, evê bûye peyrewên Şêxê Barzan bûne Barzanî ku ev heft eşîr in. Serokê Herêma Kurdistan Mesûd Barzanî di pirtûka xwe ya bi navê Barzanî, Tevgera Azadiya Neteweya Kurd de dibêje malbata me ji mîrên Amediyê nin, ji Behdînan hatine. Lê Serok Barzanî pertûka xwe de Serok Mesûd Barzanî pertûkeke sê berge bi navê Barzanî û Barzanî di bizava tevgera Kurdî de. Bergê êkê de îşaret dike ka çawa eşîrê Barzaniyan pêk hatin û ev rîwayeta wî ew dibêje bapîrên me ji Mîrêt Amêdiyê hatine. Binemala Mîrêt Amêdiyê yê Mîrêt Behdînan ku Amêdiyê paytextê wê bûye. Ji wê re hatine û hêdî li deverê akincî bûne û. Herêm berê bi tarîkata Kadirî ve girêdayî bûn. Piştî ku Mevlana Xalid tê herêmê, Ebdulselamê Yekemîn wek xelîfe li herêmê wezîfedar dike. Herêm derbasê tarîkata Nakşîbendiyê dibe. Şêx Ebdulselamê Yekemîn kalê Mele Mustafa Barzanî ye. Piştî ku Şêx Ebdulselamê Yekemîn. 1872 an de rehmet dike, bavê Mele Mustafa Barzanî Şêx Mihemed dibe şêxê terîqeta Nakşîbendiyê. Destpêkê tekya terîqeta Qadirî bûye. Piştî hingî hêdî hêdî piştî Mewlana Xalid terîqeta Neqşebendî aniye deverê ku li 1926 e wisa wefat kiriye Mewlana Xalid. Êdî Mewlana Xalid tête deverê û derbaz dibîte Tirkiyeyê û xelîfeyê xwe li her cihekî danîtin. Piraniya jêderê dîrokî dibêjin ku ew li Barzan jî re derbas bûye û çûye Nehriyê jî, xelîfeyê xwe li Barzan jî dane û li Nehriyê jî. Piraniya dîrokê ew ê ser dîrokê nivîsiye dibêjin Şêx Ebselamê Êkê. Hindek dibêjin birayê wî ku ev an bavê wî Mela Ebdullah ev xelîfê Êkê bûye Şêx yê Mewlana Xalid û terîqeta Neqşebendî li wir danaye. Temaşevanê jan niha em li gundê Barzan in li ser xerabeyê malekî ne. Wek hûn dibînin li va xerabe ne lê di sala 1903 an de li va dere malekî hebûn û Mela Mistefa Barzanî li vî malê ji dayik bû. Mele Mustafa Barzanî roja 14 Edara 1903 an de li gundê Barzan ji dayik dibe. Demek kurt beriya ji dayikbûna wî, bavê wî Şêx Muhammed diçe ser dilovaniya xwe. Êdî şêxê terîqatê birayê wî yê mezin Şêx Ebdûselamê duyem e. 1930 li gundê Barzan bi xwe kavila gundê wan jî maye niha yanî bina mala Şêx Mihemed bi xwe jî maye. Rexekê dêr e û rexekê mizgeft e û rexa dijî kenîşta ciya ye, pêkvejiyan li wê deverê hebû. Mela Mistefa 1930 14 Adarê li wê rê peyda bûye. Ku ev e kurên Şêx Mihemed in. Şêx Mihemed kurê Şêx Ebselamê Êkê ye û Şêx Mihemed pênc kur hebûne. Şêx Ebselamê duyê, Şêx Mihemed Sedîq û Şêx Babu û Şêx Ehmed Mela Mistefa. Di dema Şêx Ebdûselamê Duem de eşîrên herêma Barzan wek federasyonek kom dibin û rêkeftinek çêdikin. Şêx Ebselamê Duyextê hatî temenekî kêm û leşkerekê mirî de ava kir. Û ew federasyon quwet êxist ewa navber eşîret Barzaniya de mirîdên xwe çekdar kirin, meşqdan û tedrîb wan kir, amade kirin bo karekê mezin bo hizra netewî û berê tekya Barzan berê mirîda da hizra netewatî. Peywendî xurt bûn gel ku ew komelê li Stenbolê çêbûyî, ew rewşenbîr û binamalê tingî kurdewarî dikir, peywendî xurt bûn gel hemiya da. Şêx Ebselam gorîna hera mezin dîroka Barzan de kir. Destpêka hizra netewî ya bi quwet dîroka Barzaniyan de Şêx Ebselamê duyê dest pê diketin. Di sala 1906 an de eşîr û terîqatên Kurdan li mala Şêx Nûr Muhammed Birifkanî de dicivin. Di vê civînê de Kurd daxwazên xwe ji Stenbolê re dişînin. Ew bû kombûna mezin ew bû ya li Duhokê kirî. Li mala Şêx Nûr Mihemed li bajarê Duhokê kir. Li werê guftûgû kir wan eşîra û rabûn erîzeyek, erz û halek yanî daxwaznameyek dane Sultanî ku çend mafê olî tê de ne û yên netewî jî tê de ne. Ya hera giring mafê netewî ew dibêjtê em dixwazîn zimanê kurdî li vê deverê bibîte fermî û ev wîlayete bibîte wîlayeta Kurdistanê û pişt re daxwazê din jî hene ev Xerc û xîk û xeraca li deverê tête standin, li vêr bê bête serifkirin carek din, mezaqtin. Di çavkaniyên Osmaniyê de ev civîn wek serhildan cih digire. Li ser vê yekê Osmanî êriş bir ser herêmê. Di vê êrişê de birayê wî Ebdulselam dîl tê girtin. Mustafa Barzaniyê sê salî jî digel diya xwe dikin hepisxanê û neh meh di hepisxanê de dimîne. Temaşevanê jan niha em li tekeya Barzan in. Mela Mustafa Barzanî perwerdehiya xwe ya pêşî, perwerdehiya olî li va dera li vî tekeyê xwend. Her çiqas navê wî Mele Mustafa be jî tu car meletî nekiriye. Lê di tekkeya birayê xwe de perwerdehiya pêşiya olî digire. Ji hêlek di tekkeyê de perwerdehiya olî digire. Ji malbata xwe jî bi fikra kurdewarî mezin dibe. Melatî hindî me bihîstiye nekiriye. Bes xandiye. Yanî li cem du sê mela xandiye û ew li wê dê bi xwe jî li devera Barzan cem Mela Ehmedê Akireyî û mimkîn e gelek melayê di jî Mişextî dibêjêtin Mela Mişextî şairekî Xwedê ji razî bî nema dibêjit ez û Mela Mistefa pêk ve feqî bûn mizgefta Barzan. Yanî feqiyatiya kirî ilmê dînî ulûmê dînî wî ser demî hemiyet xandî. Bes wî bi xwe ku melatî dikiribî li cihekê nekiriye. Abdulselam Barzanî di sala 1913 an de cardin dest bi serhildanê kir. Artêşa Osmaniyê bi ser ve hat. Li ser vê yekê digel murîdê xwe derbasê Îranê bû. Dewleta Osmaniyê ji bo girtina wî xelat diyar kiribû. Di sala 1914 an de bi şiklek bêbextî hate girtin û radestê artêşa Osmaniyê hate kirin. Di artêşa Osmaniyê de yê ku wî radest girt Serheng Ciwan Fewzî bû. Fevzî ku bi navê Fevzî Çakmak tê zanîn, di şerê rizgariya Komara Tirkiyeyê de jî cih girt û paşê jî bû mereşal. Fevzî Çakmak wî bir Mûsûlê. Di wê demê de waliyê Mûsûlê Silêman Nazîf ku bi eslê xwe ji Diyarbekirê ye bû, roja çardeh Kanûna 1914 an di gel rêvebirên xwe hate îdamkirin. Gorîna hera mezin di dîroka Barzaniya de çêbûy, ew bûye li ser destê Şêx Ebselamê Duyê ku sala 1914 hatiye şehîdkirin, ser destê Tirkên Osmanî li Mûsilê hatiye şehîdkirin. Çardeh hêva danzdeh 1914. Mele Mustefa dema kekê wî hate dardekirin hêj ciwanek yanzdeh salî bû. Piştî Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed bû şêxê terîqetê. Şêx Ehmed Barzanî ew dem hêj hujdeh salî bû. Piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn dewleta Osmaniyan têk çûbûn. Rojhilata Navîn ketibû destê Îngilîzan. 1919 an de Mehmûd Berzencî li hemberî Îngilîzan şer kir. Barzaniyan jî di vê têkoşînê de li gel têkoşîna Kurdan cihê xwe girt. Mele Mustafa Barzanî tecrûbeya xwe ya şer di vê demê de stend. Di sala 1922 an de balafirên şer yên Îngilîzan herêma Barzan bombebaran kirin. Li ser vê yekê. Hêzên Kurdan yên di bin rêveberiya Şêx Ehmed de vekişiyan çiya. Heta salên 1930an li hemberî hikûmeta Iraq û Îngilîzan şer berdewam kir. Di sala 1931ê de hêzên Kurdan hikûmeta Iraqê têk bir. Mexlûbiyetek mezin girtin. Li ser vê yekê balafirên şer yên Îngilîzan cardin ber bi alîkariya hikûmeta Iraqê ve çûn û herêma Barzan bombebaran kirin. Serdemê Şêx Ehmed rolekê mezin dît. Bi taybetî jî Serok Barzanî wê pirtûka xwe de dibêje ewa sê bergî min gotiye te, dibêjitin li şerê Dolavajî 1931 ê Siûdiyê Bi tevgera Êkê ya Barzan, serhildana Êkê ya Barzan bi qiyada Şêx Ehmedê Barzanî bû. Mela Mistefa wî çaxê qaîdekî eskerî bû. Yanî fermandarekî leşkerî bû yê yê pêşmergê wî serdemî. Li wî şerî dibêjîtin stêra Mela Mistefa geş bû. Leşkerê Iraqê gelek beşdarî wî şerî bû. Ez dikarim bêjim hemû leşkerê Iraqê, piraniya leşkerê Iraqê kefte wî şerî û leşkerê Berîtanya jî hêza esmaniya wan bombebaran dikirin. Di wî şerî de Barzanî serkeftin, gelek leşkerê Iraqê kuştin, 300 û tiştek êxsîr kirin û çekekê mezin, sîleh hemû tişt dest wan keft. Stêra Mela Mistefa bû yekemîn car di wî şerî de geş bû û xuya bû. Navê wî derkeft û heta niha roj bi rojê geş bû. Li gor belgeyên Îngilîzan di vê bombebaranê de 79 gund hatin bombebarankirin û 1365 mal xera bûn. Li ser vê bombebaranê Şêx Ehmed digel 400 pêşmergeyên xwe derbasê Tirkiyeyê bû. Ev şerê li hemberî hikûmeta Iraq û Îngilîzan heta salên 1939an berdewam kir. Lê êdî şer di bin fermandariya Mele Mistefa Barzanî de berdewam dikir. Lewra Şêx Ehmed êdî ji şer vekişiyabû û wek şêxek û hêzek manevî alîkariya wan dikirin. Şêx Ehmed rêberê dînî bû, heta jî wefat kirî her rêberê dînî bûye. Rêbera dînî kesê jê nestandiye. Piştî Şêx Ehmed şêxê fermî li Barzan nemaye. Bes Mela Mistefa pitir karûbarê dinyayê dikirin û Qiyada tevgera yanî rêberiya tevgera azadîxwaza kurdî dikir. Û şorişa 31 û 32 bi serokatiya Şêx Ehmed Barzanî bûye. Mela Mistefa qaîdê çekdara bûye yanî qaîdê çekdara bûye bes serokê şorişê Şêx Ehmed Barzanî bûye. Di sala 1930an de Barzanî ji hêlê Îngilîzan ve sirgûnê Silêmaniyeyê hatibû kirin. Heta 1943an Mele Mistefa Barzanî li Silêmaniyeyê sirgûn dijiyan. Di sala 1943an de êdî ji sirgûniyê aciz bûbû. Divê cardin serhildan dest pê bikirana. Bi vê niyetê fîrar kir û derbasê Îranê bû. Eme Newroz nanê Newrozê xwar em li beynê Nexede û Şinoyê bûyn. Ku eydê ken li nikaxa Îranê me nanê Newrozê xwardi em 21 kes li wa gundê ku em lê em bi rê ketîn em çûyne Nexedeyê me çûyn me selam û şikête Mihemed Sedîq birayê me la Mistefa Lewdî bû em çûyn di şevê li wê deştê li hindek gundê Tirkê Azerî em mêvan bûyn bo sê roja. Be piyade hin jî trompêl nebûn. Em geştîne Mehabadê teqrîben dê bîte çarî manga sê ku em geştê Mehabadê. Di wan salan de li Îranê jî ji bo Kurdan rûdanên erênî diqewimiyan. Bingeha Komara Mehabadê dihatin amadekirin. Yan azad jiyan yan azad mirin Qeza bi ser çû wek carî caran Li rûy de cî ket ser newî kirin Qeza bi ser çû wek carî caran Li rûy de cî ket ser newî kirin. Bi alîkariya Sovyetê roja 22 Çileya Paşiyê sala 1946 an li bajarê Mahabad qada Çarçirayê Komara Mahabadê hate îlankirin. Serokomar Kadî Muhammed bû. Bingeha artêşê jî ji Barzaniyan pêk dihatin. Mele Mistefa Barzanî jî rutbeya generaliyê girt û bû fermandarê artêşê. Komar hatibû elankirin bes komarê çi desthilat nebûn. Komar tirs û metirsî tê de bû li destê hindek axayê neyar. Hindek axa hebûn anî Dijminatiya komarê yekê, dijminata Qazî Mihemed yekê. Heta me Barzanî neçûn ti komar li gorê diyar nebûn. Bes ku em çûn û em geştîne komarê, teqrîben her ewel wezbe ku wergirti hezar kes hebûn sîlah wergirti. Û ku em geştîne komarê, weza zorî nexweş bû, nexweşiya tîkotene bi me dabû. Em li bederka baregayê Barzanî xerab bûn. Barzanî li rexê Mizgefta Sor li cihekî betat li meydana Çarçirax mirov mestan û Mela Mistefayê bi xêr hatin li cimaetê kir. Sera xoşî lê kir, geleka mirovê wan emrê Xwedê kiribûn û hatin nanê nîvro dane me yek û du nan. Yek û tengî kişmişa ji bo me li ser kir. Mirov bi geme ketin em birdîne mizgefta. Birdine mizgefta, mizgefta sobek tê dabû bo agire. Êdî hesîre bûn. Wisa sed du sed kes te yek mizgeftê dabûn. Serdemê Komara Kurdistanê li Mahabadê wextê leşkerê fermî Pêşmerge hatiye damezrandin, wezareteke bi navê Wezareta Pêşmerge pênc general danan. Pênc kes danan dereca general da wan. Ku êk kes êk ji wan pênc kesa Barzanî bû. Rutba Cenariyê ji Komara Mahabadê Wezareta Pêşmerge Komara Kurdistanê Mahabadê wergirtiye. Barzaniyan îmtihana xwe ya pêşî bi serkeftî derbas bûn. Li bajarê Sakîzê li hemberê artêşa Îranê bi serkeftinek mezin ve şer qezenc kirin. Ev şer şerê pêşî yê Komara Mahabatê bû. Belê bo ewel car ku leşkir verê kirde bo cebhê Seqiz û bitin pêşiya dijminê bigirin. Leşkirekî zor hate hinartin. Leşkir yek lê Mihemed Emîn Mîrxan ku qayid bû Seîd Ulî Beg, Xoşevî Xelîl Sêrçî, Elî Xelîl Sêrçî, Sala Elî Kanyelincî, Mamid Mesîh, Faris Kanî Botî û çend qaîdê dike pêk ve li Mehabatê sîlah wergirtin, pe trumpêla û pe heflekî zorî ciwan bi rê kirdin bo Seqize. Ew hatin li gundê Serayê, Axkende, Serûçavê, Melqerenî, Qarawa li va gundane leşkirê xwe dana. Belê ku mirovê me geştiye cebhey, Rast bû nexweşiya tîfoyî te gedabû. Ew sîxurê ku li nav me û çi gotin casûsa xeber dayê, hindek Barzanî hatine berê xira nexweş in. Li Seqize leşkirekî zor bi çend debaba ve hatine bi wa gunda ku leşkirê me lê û jî ew gund gundê Qarewa bû ne gundê me gundê Qarewa got çend cihêr û genca pêş îngilîz gund dîtibû şareza bûn xwe geynan de nav gund ku çûne nav gundê ketine neviyatê cemaetê me şteqelê kirin ew bilindî û hevraz bûn bi seketin. Hemed Emînîş li rexê bakurê be ew iş hate bin. Twanî li wextekî nêzîk ewa eskera ewî kuşt kuşt ewî dikeş êxsîr bûne dikeş helatin. Mesela li bav û birayê min her du her du pêşmergê di Komara Mahabad bûn. Yek birîndar bû, yek birîndar bû duwa li Şinoyê yanî ew bû bê dermanî bê ew yanî li wêrê me beşart şehîd bû. Bavê min îş nexweşiya tîfol mabeyna Nexedeyê û Şinoyê li wêrê Li gundê Qalatanê li wêrê şehîd bû. Komara Ciwan hêj tu alîkariya navneteweyî li pişt nîn bûn. Tenê Sovyetê alîkarî dikirin. Roja nehê Gulanê hêzên Sovyetê ji Îranê vekişiyan. Êdî li pişt Komara Mahabatê tu alîkarî nîn bûn. Piştî ku Sovyet ji Îranê vekişiya, artêşa Îranê roja hevdê Kanûna 1946 an kete Mahabatê û komarê rûxand. Roja 31 Adara 1947 an Serokomar Kazî Muhammed, Serokwezîr Hacî Baba Şêx û Wezîrê Parastinê Muhammed Huseyîn Xan Seyfî Qazî li qada Çarçirayê hatin îdamkirin. Bo xebatî xelkî Kurd yanî xwe tu dikir be pir Bo xebatî xelkî Kurd yanî xwe tu dikir be pir Navî to li mêjû da navî Kurdî zîndû kir Navî to li mêjû da navî Kurdî zîndû kir Ta wêney toman hebê namirî. Aferîn Qazî Muhammed aferîn. Aferîn ey pêşeway Kurd aferîn. Ta wêney toman hebê. Mela Mistefayê çoye li Qazî Muhammed e. Gotê Qazî Muhammed tu reya xwe diyar ke tu çi rey heye. Gotî boyê qurban ma min dê çi rey hebîtin. Taza min kes niye. Gotî boyê kesê to ez tige min were. We'dê dê dem. Nanekevî tige biçûkê to tige tu dê ke me nîve. Bes were. Go giriya rondik ve çavê we dihatin. Go qurban le xoşiya ez ê tige mehabatê bûyî le nexweşiya ez dê tige min bes Qazî Mihemede. Bawir kirdibû ku na îdam naket. Bawiriya we pê hatibû. Nexwe Mela Mistefayê got bû dê tu îdam ken. Bawiriya xwe pe bi dijminey nekey. Li teklîfa wan bawir nekey. Hikûmetê Qazî Mihemed têk çû. Em hestiyarên me hemû pirt û bile bûn. Her kes çû cihê xwe. Mela Mistefa li wê dê Nasyar hatin digotin Mele Mistefa me dît. Mele Mistefa vegeriya bo Iraqê. Mele Mistefa vegeriya bo Iraqê eme siyarên me gelek man mihibatê. Dayê wextê Qazî Mihemedê îdam kirin, piştî îdama Mele Mistefa zor got Qazî Mihemed gotî were li gel min nesîrê min çi be ez to ji wekû min. Li gor îdiayan Mele Mustefa Barzanî ji Qazî Muhammed re dibêje ku radestê Îranê nebe, were em li hemberê wan şer bikin. Heta yek pêşmergeyê min bimîne jî em ê şer bikin. Wê yekê jî bi taybetî destnîşan dike û dibêje heke tu radest bibî wê te bikujin. Lê Qazî Muhammed hovîtiya Îranê baş dizane. Lewra dibêje heke artêşa Îranê were Mahabad û min nebîne wê hêrsa xwe ji zar û zîçan bigire. Gişî sivîlan bikuje. Ji ber vê yekê ez nayêm. Belê, wê min îdam bike, lê wê têkilê sivîlan nebe. Di hevpeyvîna wan ya dawî de Qazî Muhammed Ala Kurdistanê radestî Mele Mustafa Barzanî dike. Gotî bo Barzanî, Amanetekê heye dê tesmîlê te kem, tê ba ev alayê Kurda hinûke ku me her dev alayê pîroz ê tesmîlî destê Barzanî kirde. Ev tişt ez bi xwe tike nebû me bes Mihemed Îsa Mêrgesorî ku Mihemed Îsayê mandûne nas bî gotî ez li xizmet Barzanî bûm. Barzanî şev alayê lê wergirti. Got bo yê Qazî Mihemed bawriya xwe pê neke. Gotî bo yê qurban Qazî Mihemed e. Hindî zû ye Mehabatê pecî bêlin. Ewîn got bistwanin tega xwe ben çi gedê kevîte destê hikûmetê û çî sîlahe tega xwe ben. Û sîlahekî zor lê bû. Cewab da Mela Mistefayê mal û xêzanê be piyade ye. Mela Mistefa min kiribû mal û xêzanê bo min siwar kel biben. Me sîlah têra xwe wê bê. Mal û xêzan siwarî tirimpêla kiribû. Hindek sîlah hîna bû berê nehin zor bes me sîlah hebû me hemiya. Em hatîne Barzanî. Piştî rûxandina Komara Mahabatê, Mele Mustefa Barzanî digel pêşmergeyên xwe cardin vegeriya herêma Barzan. Lê mixabin Barzan jî ewlehî nîn bûn. Di navbera wan û hikûmeta Iraqê de pirsgirêk berdewam bûn. Wekû Mela Mistefa li Komara Mahabatê yanî têşkest û duayê Şêx Ehmedî hate çû di aletê hate Iraqê û Mela Mistefa hate devera devera Mizûrê qeza Şêrwan Mezin. Mela Mistefa danûstandiyê dewleta Iraqê kir. Heke destkeftek hebûa Yanî mafek bo Kurda hebûa renge dewa Rûsya nekiribû. Bi rûxandina Komara Muhabatê ve ji bo Kurdan tu sitrengahek nemabûn. Li çar haliyê wan jî dijmin hebûn. Roja heştê Nîsana 1947an Mustafa Barzanî digel 500 pêşmergeyê xwe neçarî berê xwe dan Rûsyayê û ber bi Rûsya ve meşiyan. Ew rêwîtiya mirin û mayînê di dîroka şoreşa Kurdan de jî gelek girîng e. Li ser vê yekê biryarek girt. Wê bi riyek dûr û dijwar de bimeşiyana. Xeynê çend hevalên nêzikî wî tu kes di derbarê vê biryara wî de agahdar nîn bûn. Mela Mistefa ya zanî ku em dê çîne Rûsye û min çîne Mîrhaze û çend kesê dîne xwe ne. Pêşmergeyên xwe kom kir û axaftinek kir. Ji wan re got, Em ê bikevin rêyek dûr û dijwar. Di vê riya de mirin heye, zehmetî heye. Tenê yên dixwazin di gel min werin bila werin. Mela Mistefayê li hedûdê em yanî mirov xerxerîne be. Gotî gelî mirov em dê çîne riyeke nediyar. Niza da xwe dê bi gulê dijmin êne kuştin, da xwe dê çi bi seme, da xwe dê li besa mirên, da xwe dê her tiştekî meselen xirabe çaverê ye bes serkeftîş ye çaverê ye. Wê ji zanin serkeftîş e. Vê ji eger meselen ink hez bikin meselen diye min da bin em birayê tê kêm xêr bên ser çav. Eger hez neken yanî get get Şêx Ehmedê dêşnav dêşnav Iraqê yanî Xwe teslîmê qederê ker. Hemû mirova gotî mirina diyeta gele xweştir e jiyana bê te. Hemî hewar kir got em dê diyeta dabîn dê diyeta dabînim Mela Mistefa ji. Roja heşt Nîsana 1947 de ji donzdeh salî heta heftê salî 507 pêşmerge ketin rê. Pêşî ji Îranê hatin, Barzan paşê jî ber bi Sovyetê ve meşiyan. Ji behya Komara Wêran, ji nîva befr û barovan, karwanê rojê bi rê keft, va hatin mirîdên Barzan. Batinî û çak û mirîd in, dersoksor in ew egîd in. Bi sehm û coş û xiroş in peyrewên şêxê şehîd in. Dalamper çarçel û govend, gever nihêla sarûmend, perandin sîmerxa sinûr, çirandin urdî qeyd û bend. Geliyê kutûl dastana şût, simtin mîna pêt û bizût, şermizar bû şahê ecem, karwanê hîviya hajût. 72 rojên pir bizav, 400 mîla xak û beyav, leşkirên sê dêwa birîn, kember qetandin xefk û dav. Karwan li rûbarî perand, serdemekê nû afirand, rûpelê bêumêdiyê li nav dîroka me çirand. Çemê Eresê derbas kir, ala bilind serferaz kir. Pênas û kesînya Kurda ji hingê cîhanê nas kir. Barzanî te hîvî çandin, xewnên rizgariyê vejandin, xemên behya Mihabadê ji nav milet veredandin. Çunke yanî çunke Rûsya yekemîn cî nêzîktir bû. Di we îlaqatê mesela Mela Mistefayê Kurd de diger Rûsya zor te ew bûn di we yanî serperiştiya mesela Rûsya Komara Kurdistan hate damezran Mahabad. Cilbe hindê mesela yanî ve hindê çûne Rûsya. Di we em nedigeştîne Emrîka. Nedigeştîne Brîtanya. Bes Rûsya nêzîk bû nîsbet me. Yanî li nav Mizûrê 28 roj em çûne Rûsya. Bes şev û roj her çûn bû, her çûn bû, her çûn bû belê. Ew giçketirîn ez, mezintirîn îş ew Husên Cergîs ê ci ew du şorişa yê beşdar bûn. Hêj li ser çiyan û di newalan de berf hebû. Ji hêlek serma, ji hêlek birçîtî, ji hêla din ve bi pêyatî diçûn û diwestiyan. Rê dûr bû, eziyet giran bûn. Yek nan bibe min ket li malekê wî şinîbe kerî bû. Lez yekîş hindek genim te sazekê biraştibû. Me tfengek pê dabû bo cemaeta Şêx Omer Şaniderî û Mîrzaey, me ew genim bi xwe û kî goti kelandibû, biraştibû, ew ji xwedê hindek gerim bibû, hindek sot bû. Li gundê Ermûşêş hindek girar bibe me ket. Min te çengê xwe kir, xwedê destê min sotin, xwedê devê min ji pê ve sot, xwedê xir keta erde. Nexwe zat bibe destê me neket. Gotî were hespa serî bibirin, bira milet bixwe. Milet bêçare bûne, ewa hefteyeke tiştek nexwarine. Mela Mistefa emir kir gotî, gotî welahî gotî hesp wekû rêviyan e, Xweda tu seheqî wekû ev ro di bîra min de ne ha. Gotî hesp wekû rêviyan e, rexekî helal e yek heram e. Gotî ca bizane rexê çepê fire din, rexê rastê bidin miletî. Duayê Mele Mistefa emir kir gotî hêj îlacî nîye, gotî biperin. Di seranserê rê de êriş bi ser wan ve berdewam bûn. Ji hêlek hikûmeta Iraqê, ji hêla din Îngilîz, Tirkiye û Îran ji çar alî ve bi çekên giran û balafirên şer ve êrişî wan dikirin. Keko bira çend û çend cara min digot bela xol dewletê veke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le ware li ber da rê lê şirînê xolê gaye li aliyekî dijmin hat gel me şere li aliyekî îngilîz hat gel me de'waye belê terefê tirka rê kayranê welatê rûsî li me berdaye va xahîna li gel me şere wekîlên hikûmetê di gel me de'waye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye, çar û meferê ve biryana hewar û bangê ve ketîne dest xwe dawaye bira. Em li Gadirê daxilî Êraqê bûyn, li gundê Derya Sor em daxilî erdê Tirkiyeyê bûyn. Anî şeva ku rojeka erdê Tirkiye bûyn, li zînya zête ku em daxilî Iraqê bîne ve, em tûşî kemîna polîsxana zêd bûyn. Şerek qewima şehîdek me da. Bi navê Têlî Ebdulkerîm Gelêtî xelkê gundê Kelêt bû Tirkiyeyê û 25 roj em li nav Mizûriya ve mayn. Û paşî tûşî şer bûyn li hemir lave. Hikûmeta Iraqê li xeta Mêrgesorê hat, heta geşte gundê Zêd, gundê Lêrê. Li Akrêş hat heta geşte Dola Horê, li Amêdêş heta ta hat geşte Pîrê. Yanî me li wê beynê bûn. Eskerê Tirkaş zor hem rêûban gir bûn ku em neçîne be ne bo Îranê ne bo na. Em hatîne spêrê ji teyarê Tirka hatin we da da ber meselen ewa bes bes me we me we digirt yanî ku hîç nebûye yanî me bi rastî dijmin me xwe mezin dizanî ku li dijmin e yanî hîç û hîç duayê hatîne Îranê ji teyarê Îranê ji helq Îranê gundê Cêrmê Hidûdê Tirkiye û Îranê heta ku teyarê Îranê se serê leşkerê bûn. We leşkerî hem pêşî heme meselen ciya meselen leşker bû. Duayê yanî xesareteke zor a kêm serkeftineke zor Mela Mistefayê li wê rêrewa arasê ya bo Rûsya meselen. Teyara mistemir, teyarê Îranê Heta terê Emîrka dihatin li me didan. Digot we nekin Mele Mistefa biçe Rûsyayê. Heta ne ku Tirk yê hîlefa bû li Tirkiyeyê dihatin li me didan. Li ser rê gundên Kurdan wan pêşwazî dikirin û wek mêvan mazûwaniya wan dikirin. Çi ji destê wan bihata tu texsîr nedikirin. Belê wela harûkariyeke din bes me çoyne devera Xwakurka, em çoyne gundê ewel me çoyê gundê gote Mûslok. Du mal bûyne. Yek xanî bû bi serêk ve za aya du mal bûyne an sê mal bûyne berê 500 kes leşkirekî zor e. Ewan girar çêkird, nanîş pat, bes hinûkez bûya min tê, çi nan ve be me neket, çi zat ve be me neket. Heywanek da me, karekî kiçike bû da me, ew ve be me ket. Pêt min her du bogenî bibûn, yanî xîn tê tat. Em çûne malekê jinekê şika got kurê min te çiye min got pêt min yê pêşin. Got got pêla xwe pêke. Wekî min pêla xwe pêke bên bon bû genî lê hat. Rondik çawa dihatin. Hezar de got yenî cergê min xirabî bû te. Welo teştekî avêyî na ya germ duwe hinde xêtê kir xê. Duwe pêt min her li gora min tê kirin vê nane ca yanî hep şêle bi şêle bi şêle heta peyt bûne ve wela min îsrehet kir. Yanî vi şekla yê ca nek mesel bo hemiyan nan û pêşwazekê mezin û wek ku digot mesela ceranan Barzanî hat û yanî wekî xweşek dikete nav nav xelkê me. Her gundekî eme biçiyanayê de 20 jin 30 jin dadînan Nan hazir dikirin didan bo pêşmergeyê. Heywan serê heywanê dibirin didan pêşmergeyê. Edî eger ew gundana nîbana nêzîkî du manga tu di rê ve bî tu çi bixwî? Mana mirov birçiya dimire. Bi roj xwe vedişartin, bi şev dimeşiyan. Bi vê şiklê ve car car derbasî Tirkiyeyê car car derbasî Îranê dibûn. Roja şanzdeh meha Hezîrana 1947 an gihîştin Sovyetê. Bi şevê me hereket dikir, bi rojê axir mangê şeş bû, mangê şeşî giya hebû, giya bilind bû, miletê xwe nav giyayê de dirêj dikir. Ewana bi pênc tîra li me didan. Teyarê Îranê bi pênc tîra lê didan. Li Sermasê Perî teyarê Tirka û teyarê Îranê li dû me bûn. Îca bizane ku nêzîkî du manga texmîna Mela Mistefa li rê bû. Şareza gotê nihêla Geverê, ekevîte rojhelata diza Geverê, çemekî mezne ye, serûkaniya rûbarê şîn e wê ku li Dêrelok tê te xwarê serûkaniya û rûbarî ye. Gotê ew şareza emro wê te pêş tu lê kê dî pê xwe dana, tu ji pê xwe dê li şûna pê wi danê. Neke bî bilay bilay bikey. Em çoyne nam nihêli, em zor te nabûyn heta êre, hendek jaraş heta êre. Kure reş bû, bi pêlava ve. Em derbas bûyn li avê bo ew berê Mela Mistefa rexê diza geverê rûniş bû. Ronayek da saatê gote Eshed Xoşevî axire hat. Mela Mistefaya Mirkê ve çar saat û 20 deqîqeye me te nav vê zêlka bê da. Hestin dêçîn heta roj heltê dêçîn da mirov nexweş nebin. Nexwe çiyayê Kîstana Hazîbek pe dûrbîniyê dên kirdê got wahê gola Wanê ye, ewa hêj kela Wanê ye. Pe dûrbîniyê berê xwe daye ev ji deşta Mûşê ye. Dûr pe dûr ma dît bes li seerdê Îranê bû. Kîstana Hazîbek berê xwe pe dûrbînê daye dûr pe dûr. Em sinûr û sinûr çoy. 500 pêşmerge wek pênc kom ji hev veqetiyabûn. Her komek ji sed pêşmergeyan pêk dihatin. Koma pêşî di bin rêveberiya Misto Mêrozî de bûn. Milê rastê Şêx Silêman, milê çepê jî di bin rêveberiya Mamend Mesîh de bûn. Eshed Xoşhevî li paşî bûn. Mustafa Barzanî jî digel sed pêşmerge di koma navîn de bûn. Serokê vê komê jî Mehmet Emîr Mîrxan bûn. Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane Şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane Çin zabit û qumandarê dijminan li Bexdayê rabûne qanûneka nav xwe danane li goste serê me bijî zistan û remezane dê çin nav miletê Kurd. Leşkir rêza ku li Ergoş derkete. Eshed Xoşebî li paşiya leşkirê bû ku kes be di nemînî. Pêşiya leşkirê Ergoşî bûn, Bistomêrozî bû, Mela Şinî bû, Mamid Mesîh bû, Mela Mistefa li naverastê li naverastê bû, heresê xwe hebûn, bijle wa heresa her miletê me bi xwe, Mihemed Emîn Mîrxan, birayê me Reş Dolemerî, Li dewrê Mela Mistefayê danabûn heta ku Mela Mistefa bête parastin. Mela Mistefa ne ferek bû û şî me hemiya. Sê fîşek dan vê bûn, dûrbînîş vê bû, debanzeş vê bû, tifanga birnoş vê bû. Baxila ji qodiya zixara tê dabû tiştê we û tifanga xwe ji nadawe kes bi xwe pe milê xwe vakird û hewşî nefereşî. Kesîş nagota xercê wa gunda bi Mela Mistefayê hîç. Çi dam Barzaniya li Mela Mistefayê nepirsî em dê kê vetîn. Wî çi herez da bo vê rêjeyê re û dametîne wê rêjeyê çi sualê dike nebû. Di vê rêwîtiyê de zehmetiya herî mezin derbasbûna çemê Arasê bû ku di wê demsalê de asta avê herî bilind e lê mecbûr divê derbas bibana. Îca rûbarê Erez zor qolt e. Eger însan biçe nav, di nav avê de dixendiqe, nikare xilas bin. Milet xwe avête rûbarê Perîn. Perîn heme Perîn. Temîna bîstî kes eman ev la man, ev la man. Eme Mela Mistefa emir kir gotî têm û hûn got bo naçin. Min got eme întizarê to dikin ez benî. Gotî ne min got herin. Îca yekî ecem li gel me bû ew jî li gel me bû. Yê Tehranê bû. Eme deh danzdeh kes me destê yê girt eme perîn. Saet heştê şevê bû. Gotî Rûsa eme girt Rûs nîbûn Azerbaycan bûn bi Tirkî qise dikirin. Esker bûn. Gotî ka Mele Mistefa? Wala Mele Mistefa li ew la maye. Ha hu gotî hara gêdirsiz. Gotî hara gêdirsiz. Gotî hûn kê ve diçin? Me got em derbas bin. Gotî wala derbas nabin. Gotî heta Mele Mistefa neynin gotî derbas nabin. Di rê de ji hêla Iraq, Îngilîz, Tirkiye û Îranê êriş bi ser wan de pêk dihatin. Di vê rêwîtiya mirin û mayînî de heft şehîd zêdetirî 30 birîndar hebûn. Birîndar zor bûn. Birîndar 30 zêdetir bûn. Me birîndarê xwe tune hêlan me heme birin. Bes du birîndar li çiyayê Bêdavê kevrekê bilind te pêşiya me dabû şax bû. Netwanî darebestê tê bi ser bêxîn. Êkî ran şikabû. Ew êdî ke gotê sala yûzî bira tige me dabû Selîm rane wişkabû. Êdî keşe gotê hemû hîzanî xwîn li devê wita. Birîndar me zor bûn. Birîndar me zor bûn, nexweşî me zor bûn. Bes me hesp hebûn hesp. Hesp me hebûn me siyarî hespa dikirin li gel xwe dibirin. Me cêk em min dizanin me du şehîd dan. Yek li Harsûnê, Harsûnê gundekî gewre yê gundê Eceman e. Ê gundê Harsûnê ew şehîda me da. Şehîdek jî divik Mîrxan bizane. Şehîdek jî li çiyayê daxil bi bo çiyayê Ararat, şehîdek jî li me lêdê da, teyarê lê da. Piştî 62 rojan roja hejdê meha Hezîrana 1947 an gihîştin Sovyetê. Ku em li Arazê derbas bûn, Daçîna nuqteşê navê me da nivîsin. 62 roja geleka zilûbercê Mehabatê tu bela bûy. Li be nekirdiye, neşuştiye. Em ku daxilê Rûsye bûyn, em çûn ku dilkê xwe bişoyn û tena bave gerbêne dilkê me lê kelweşiya nexwarê. Çi pêlav te pê me nemabûn. 62 roj gelek dûr e. 62 roj zehmeteka zor e. Yanê Mele Mistefa fikra wî ew bû biro Ermenistanê neçibû Azerbaycanê bes bi xeletî ket. Ew ha çû ha. Ha neçû neçû Ermenistanê. Ermenistanê nîvê Ermenistanê Kurd in. Wele eme hestan şeş heft kes û me destê xwe da yek eme xwe avêt û rûbarê. Me Mele Mistefa bir. Elhemdulillah me bir xilas kir. Şev bû saet nuhê şevê bû nuhê şevê. Eme siyarî nuh seyare hatibûn her neferekê seyarek siyar kir. Eme birin nebirin Bakê birin min zanîbû eme birin Nexşivan. Nexşivan Kurd in tê de. Eme birin ode ew hakînetî bû ew odana min were sicin bû. Sicin bû. A yek, du, sê, çar awha derke dana bû. Eme bin her yek li me fire dan bo xurfekê. Sibyanê zû eme hestan temaşe dikin Mele Mistefa bi derpiyê spî piyaseyê dike, dêw diçe. Ez min hatim derê gotî Teymûr eva tu yê? Min got erê wela eva ez im ez benî. Gotî tu ji hatî lêre? Min got wela ez min jî hîna min lêre. Gotî edê te cigare heyî ya ne cigare? Min destê xwe kir cêba xwe qotê îranî berîka min dabû qotên îranî ew qotên asin av nediçûye da. Min qotiya xwe derê xist da destê Mele Mistefayê. Mele Mistefa cigare kêşa qotî da destê min. Min gotê min got ez benî ew qotiya bira bo te be. Piştî evro cigarê li xwe heram dikim cigarê nakêşim. Emrê min 15 sal bû. Min ew wexta cigare dikêşand. Ewa 68 sal e min cigare terk kirî. Paşê wan ji hev qetandin û her kesî şandin bajarek cuda. Di ser da meh, sal derbas bû, tu agahiya wan ji hev nînbûn. Ev yek pêşmergeyan xemgîn dikirin. Hemam bo me danan, cilkê eskeriyê dan me, cilkê eskeriyê yê Rûsya Azerbaycan cilik dan me, qondira dan me heme hazir kirin birin ser Behra Reş. Ser Behra Reş, Behra Qezvê nêzîkî Bakuyê ye. Nêzîkî Bakuyê ha qe Behra Reş. Li wê dê me Mele Mistefa bezir kir, Mele Mistefa nehot. Mesela belav ket her pênc kes birine ciyekî. Yanî bi rastî me hat got mirdin gelek xweştir li vê jînê. Duayê mesela me ders yanî li wê li nîzama şiûyetê yanî xwepêşandan û mesela ew nebû bes me xwepêşandanek kird û mesela me. Berê 1948 de yanî manga heşt 29 hevro 29 ye hevro tebî hevro bî em li Azerbaycanê li Qafqasê veguhastîn bo Asya Naverast bo Ozbekistanê em peqîtarê çûn 12 şev û 12 roj e çunke memleketê Rûsya memleketê jî pan û por e. Di dema Stalîn de Kurdan pirsgirêkên mezin kişand. Mele Mustafa li gel hikûmetê pêwendî nikaribû pêk baniya. Nameyên ku Barzanî ji bo Stalîn dişîne bê bersiv dimînin. Li ser vê yekê Mele Mustafa dest bi greva birçîbûnê kir. Mele Mistefa li wê li wê xwe asê bûbû, gotî emin zebestofka dikim yanê zebestofka êlan dikim ku xwe birsî kim bo mirdinê. Nabe ku yan miletê me bizane ku li kê dê li kê dê nîye. Ya lêre meseleke zor gewre ye. Zor gewre ye. Hetanî Mele Mistefa li Delnî Vasto hat deket Azerbaycanê bin gihiştin Stalîn hetanî miamile xilas kir ku Mele Mistefa heqîqî piyaw e bo Kurda hatî, bo Kurdatiyê hatî, bo wekû pêşewayê Îranê nî ku zêr îna bi pir kiribe, ewana Mele Mistefa nasîn ku Mele Mistefa çi metlebeke hatî. Pêşmergeyên ku çûn Sovyetê li çar aliyê Sovyetê hatibûn belavkirin. Di înşaatan de, di nav zêviyan de dişixulîn. Hin ji wan li wê zewicîn. Rojana qemî me dehe menat şor kiribane, dehe menata kîloyeke şekirê pê netat, kîloyeke birinc pê netat. Nexwe kîloya goşte pe 25 rubla bû, heke me zor şor kiriba deh rubla da şor keyin. Xwedê li sibê ji te hêvarê heşt saeta bê rawestan. Xwedê li nav ziraatê sibyanê rojhelatê heta roja mabû 16 saeteke din Xwedê wena kir yek bê te ve. Me li wêrê soro meselen ya yanî em ciyem lê em pênc kes li gundekî bûn ez û meselen Sidîq Sidîq Kanyetayî û Hemîre Hemîre û Silêman ê gundê me bû diye meselen ew em pênc kes li gundekî bûn. Me yanî rast kolî nebe me keza xet kirin me meselen tirî çinî meselen me kolîye ve yanî tiştê tomet kirin. Roja pêncê Adara 1953an Stalîn jiyana xwe ji dest da. Li Sovyetê heyamek nû dest pê kiribû. Sergeyvîç Xruşov bû sekreterê giştî yê Partiya Komunîst. Di dema Xruşov de li gor dema Stalîn polîtîka Sovyetê nermtir bûbû. Ji bo Kurdan jî pêwendiyên baş meşand. Mustefa Barzanî di vê demê de çû Kremlînê û digel Xruşov hevpeyvîn pêk anî. Mustafa Barzanî çû Mosko, li Mosko diger mesela Xruşov axift û yanî mela Xruşov zor zor yanî pêşwaziyek yanî hinokeş mesela em yanî spasiya mesela Rûsya dikin ke mesela hîviyet miletê Kurd yanî wan parastin. Paşê gişî pêşmergeyên ku li çar aliyê Sovyetê hatibûn belavkirin, cardin kom kirin û hatin ba Nemir Mustafa Barzanî. Di dibistanên eskeriyê de perwerdeya eskerî dîtin. Mustafa Barzanî jî perwerdeya siyasetî digire. Mustafa Barzanî, Eshed Xoşhevî, Mehmet Emîn Mîrxan, Alî Mehmet Sidiq Barzanî û Elî Xelîlî pênc kes li Moskovayê Akademiya Askerî de beşa siyasetê çar sal perwerde digirin. Paşê mela çend salek ew ê kir duayê mela dawa kir ke meselen çîta Rûsya akademiya eskerî û mesela wa ew li wêrê yanî xwendî xelasî kir. Ew ê de ew pênc kesan e Mihemed Emîn Mîrxan Mêrgesorî, Elî Elî Mihemed Sidîq Barzanî birazayê mela Mistefayî, Eshed Xoşevî Sêrkî, Duayê Elî Xelîl Xoşevî ewî Sêrkî ew e ya li Akademiya Diya Mela Mistefayî xwendî li Mosko xelas kir. Mustafa Barzanî li Rûsyayê bûn, li Iraqê jî rûdanê girîng pêk dihatin. Roja çardeh Tîrmeha 1958 an şoreşek pêk hatibûn. Bi vî şoreşê ve li Iraqê kraliyet, malekî rûxiya bûn, komar hatibûn îlankirin. Êdî Iraq bûbûn komar. Serokê şoreşê General Abdulkerîm Kasim xwest Barzanî vegere û di komarê de cihê xwe bigire. Li ser banga Abdulkerîm Kasim, Mustafa Barzanî jî ji Rûsyayê vegeriya Bexdayê. Piştî ku Mele Mustafa Barzanî digel pêşmergeyên xwe ji Iraqê veqetiyabû, li Iraqê jî rûdanên girîng pêk dihatin. General Abdulkerîm Qasim digel hevalên xwe li dijî hikûmeta Iraqê dixebitiyan. Roja çardê Tîrmeha 1958 an Bexdayê dagir kirin, darbeyek pêk anîn û desthilatdariyê girtin destên xwe. Li hemberî wî acizî jî hebû. Ji ber vê yekê xwest alîkariya Kurdan û komûnîstan bigire. Lewra bangî Mustafa Barzanî kir. Xwest Nemir Barzanî ji Sovyetê vegere. Soza otonomiyê dabûn Kurdan. Mustafa Barzanî, der nach dem Fall Mahabad mit Hunderten seiner Getreuen Exil in der Sowjetunion gefunden hat, bittet er zurückzukommen und Barzani kommt. Şoreşa çardê Temmûzê li Iraqê guhorînek mezin çêbû ji bona rejîma Iraqê hat guhorîn ji melikiyê bo padişahiyê bo cumhuriyet. Ji bo me Kurdan jî muhîm bû çunku di destûra yanî qanûna esasî anayasî pêlin şiraketa Kurd û Ereb şirîkê welatê Iraqê ne. Girîngiya dîtir ew bû Barzanî Nemir telegrafek şand ji Ebdulkerîm Qasim re Rehmet wî jî bê. Pîrozbaya wî kir û ewî jî caba wî da û gotî tu welatî vî welatî tu sera însanê niştîmanperwerî tu mişext bûyî, milteci bûyî li şûrewî tu dikarî viziverî. Wa tertîbat çi bûn Barzanî Nemir hat Iraqê. Partî Demokratî Kurdistan heta hingê bi dizî xebata xwe dikir. Lê piştî 58ê Cumhuriyeta Iraqê îcaze îcaze wergirt resmî xebata xwe weşand. Hikûmeta Ebdulkerîm Qasim bi ser ket. Ebdulkerîm Qasim dawa Mela Mistefayê kir. Dawa Mela Mistefayê kir, gotî Mela Mistefa lazim e ku vegere. Emîrka hez nedikir Mela Mistefa vegere. Tu zanî eme hazir kirin ku heme miletê Mela Mistefa nefer bi nefer înan Siyarî papûrê kirin tîpila xwe gurizîye, gotî herin bi xêra te ser çavê be. Yê ku pare jî danê da got eva jî mesrefa Hugoyê. Li ser vê yekê Mele Mustafa Barzanî ji Moskovayê vegeriya. Bi balafirê çû Misrê, li wir bi Serokdewletê Misrê Cemal Abdulnasir hevdîtinek pêk anî. Roja şeşê meha Cotmeha 1958 an digel heft hevalê xwe gihîşt Bexdayê. Mela Mistefa li sala 1958 geriya ve. Hate Çekoslovakya, Rûmênya û dû hat çû Cemal Ebdilnasir û dû li wêrê bi teyarê hate meselen ê ewê. Ca li wêrê pêşwaziyeke zor li Bexda li Bexda li Mela Mistefa hate kirin. Çend Kurd û Ereb û dinya hemeza hemû meselen pêşwaziya Mela Mistefa wan wan yanî ku Mela Mistefa pir rêhberekî mezin zanî. Wextê ew hate li Sovyet tebî Kurd zor pê xweş bû. Bi taybetî partî ewel car berî ew bêtewe mumkîn çend sed endamek hebû. Wextê ew zivirî hezaran endam çêbû. Wextê hatiye Bexda ew Çekoslovakya Mela Mistefa pêşwext hate ve. Esad Xoşevî bo min gerdo bi Mîrhaç Ehmedê Akreyî zabitekî cêşa Iraqê bi çûbîye Rûsyayê. Ew jî xizmeta ku zora hey dige Mela Mistefa ew ne Çekoslovakya Misirê. Şikilê wî şehednî Cemal Ebdilnasir e wêrê pêşwaziyek welêkê ya resmî şikilê tey wêrê li Misirê hate Bexda. Ebdilkerîm pêşwazî dîtin cî bo diyar kir. Îcar wefdê hîzbiyê partê û ehzabê dîş. Kurdistanê û Ereba çûne pêşwazî. Salek paşê, roja şazdeh Nîsana 1959 an jî pêşmergeyên wî vegeriyan Iraqê. 500 kes çûbûn lê 1700 kes vegeriyan. Lewra hin pêşmerge li Sovyetê zewicî bûn û zarokên wan çêbûbûn. Piştî middekê çend roja careka dî Mîrhac û Esad Xoşevî bavê min hina nav Rûsyayê da ew ê mayê bîn neve se qirara Iraqê û diye Rûsyayê bax min. Çûn ev Rûsya li wêrê şemi dîtin ew ê li wêrê heme gaz kirin. Rûsyayê harokarî bû kir dewleta Rûsyayê. Hingî bi teyarê neyînan. Bi papûr. Navê wî navê wî şeyê papûrê. Gurusnî. Yo meşhûr e. Han ne Behra Reş û Stenbolê û han ne Qenatê Siwês, han ne Besra. Ew mecmueyê dî ew 500 kes ew ê hatiye ve. Besra, Ereb û Kurd heme çûn pêşwazî dikir. Zor pêşwaziyek e zora gel. Ya meselen meş em salekî paşî me rastefa mayne ve. Em li pêncem yê mirov li pêncemnê mane ve. Ew ji me rastefa diyara rêxweşker bûye meselen nika Ebdilkerîm Qasimeke meselen dî xizmeta cumhuriyetê ke nû ye ve tiştê siyasî mesela ev kirine yanî wan biryar da ke mesela vê ne. Ji qirar derçû ke mesela Barzaniyê tê diye me rastefayê da hemû vegeriyê ne bes şiklekî. Te biya xwe erîzê binivîsin mesela ez mesela Şerîf, Qurtas, Melal bi heza xwe ez hez dikim gergê me ve bo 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 Iraqê bo Kurdistanê. Dil min jî îmzakê ji dê ew ê derne Selîbe Lehme kira ew Selîbe Ehmer wê re mesela do Eme li ser behrê ve, eme 18 roja ser behra reş hatin, ser behrê heta hatin Misirê. Kuro ewana hatin lêra çi pêşbaziyek bo me kirin, çi xêr hatinek bo me kirin. Her Xweda bê bes. Xwedayê Barzan Xwedakî gewre ye. Înşallah li vana jî verdigerîne. Bavê me digew çobe Rûsya rast e. Belê sala paştir heyva çar. Heyva çar şazdey heyva çar geşne mîna Besra bi baxîrê hatin paporê. Geşne mîna Besra li hejdey çarî sala 1959ê geşte Hevlêrê. Ez li miqabila ew bûm li miheta qîtarê. Wextê qîtar rawestay sutfe derê qîtarê ew fargona ew tê da babê min wêrê derket. Û ez li rawestayê bûm ke hate derê selam kir got tu kî yî? Min gotê ez Mîrxan im kurê Mihemed Emîn Mîrxan im min babê xwe nas nekir. Hate ser û stê min û ez nas kirim min got ez im Mihemed Emîn Mîrxan. Temaşevanê ja me di beşa pêşî de jiyana Mala Mistefa Barzanî ku heta ji Rûsyayê vegeriya Baxdayê girt dest. Di beşa duyem de jî em ê li ser Şoreşa Îlonê, rêkeftina yazdehê Edarê û rêkeftina Cezayirê bisekinin. Bêbextî û îhanet ku yek ji perçeyê dîroka şoreşa Kurdan e, di şoreşa Barzaniyan de jî mixabin heye. Em ê qala wan jî bikin. Di dawiya beşê de jî em ê nexweşiya wî, tedawiya wî ya li Amerîka, dema wî yê dawî jî ji we re vebêjin. Me sifat, kesayetî û qehremaniya wî jî bi bîr anî. Bi bîranînê wî hevalê wî, em ê qala wî jî bikin. Belê temaşevanê ji ez bawer dikim kî hûn ê beşa duyem jî bi kelecanek mezin temaşe bikin.